Bînerên hêja ev karwanê alîkariyê ye yê ku ji aliyê Başûrê Kurdistanê û Kenala 8 TV ku ji bo Kobanê ku ji saetên sibehê de li vê dera li bajarê Hesekê sekinî bûn da ku alîkariyê bigihînin bajarê Kobanê yê ku bêtirî meheke ji aliyê hikûmeta demkî hatiye sekinandin lê diviya ku ev karwan berê xwe bide Kobanê. Li gorî pêwendî û agahiyên ku me ji berpirsê Komeleya Mezopotamya girtiye ku wan ev karwan sekinan da ku sibê sibê saet heştê sibehê wê ev karwan careke din li vê dera ji bajarê Hesekê wê berê xwe bide bajarê Kobanê yê dorpêçkirî. Li gorî tê zanîn ku ev karwan zêdetirî 17 bal hilgir in ku di nav de şîrên zaroka, cil û bergên zarokan her wiha xwarin û kel û pel tê de ne. Lê dihat texmînkirin ku ev karwanê ku ji 17 bal hilgiran pêk tê ku îro berê xwe bidin Kobanê, Li gorî pêwendiyên ku hatin kirin di navbera her du aliyan de, Komeleya Mezopotamya ku ew serkêşiya vê karwanî dike yê ku ji aliyê Başûrê Kurdistanê her wiha ji aliyê Kenala 8 TV ku ev karwan dê sibê careke din li vir kom bibe û saet 8 li gorî pêwendiyan ew ê berê xwe bide Kobanê.